Pirtûkê pêrûz de nehatiye nivîsandin wekî me gotiye. Me got tikê herê tembîrekê çêbike. Tê de nehatiye nivîsandin ku herê çû tembîrê çêbike. Îcar pirtûk hatiye nivîsandin ji bo behwariyê û ji bo ku tu sekê kes nê bi Xwedê re dandinistandin çû vê re danistandin tu fikrî Xwedê fehm ke. Kuruntî, Kuruntî yo yekon û beşo duho û jimoro 11 dibê çi? Pawlos. Dibê ev tiştên ho bi mînok hatin serê wan û ji bo ku ji me yên ku gihîştî dawiya demê re bibin şîret hatine nivîsîn. Yanê vir de dibê çi Pawlos? Pawlos dibê tiştî hatî nivîsandin hevok gî mînokeke, gî mîsaleke hatî nivîsandin. Çû yanê mînoke û mîsalek ji me re hatî nivîsandin, hatî yazikirin. Yanê miletî cihûwan demê ji bin zordariyê Firewn derketin, rabîn çîn yolê din, ortaqê dev ser xwedîkî din kirin, ortaqê perizîn pîton, pît yanê wesen, tîmsalo, tîmsal îbadet dikirin, pît îbadet dikirin, tiştî ne baş dikirin. Lê demê wê tişta dikirin, rabî xezeb dihat ser wan. Pir kesin hene ji wan mirin, pir kesin hene ji wan nexweş bîn wê çûlê, pir kesin hene mero bono do do xezeb do ket ser wan ji ber ku ji heqiyê derketin. Îcar Pawlos jî nokno ji me re xeber dide dibê vê tişto gî hatî yazikirin ku ji me re bibe mîsalek. Ku ji me re bibe mîsalek, mînokek, nemûnokek ku em wekî wana şaşitiya nekin. Îcar pirtûkê pêro ji kê re hatî nivîsandin ji wan re hatî nivîsandin de ku em jê fêr bibin, em wekî wan nekin. Yanê dibe nameya Pawlos ji miletî Korontî re. Dibêje nameya Pawlos ji miletî Efesos re. Dibêje nameya Pawlos ji miletî Galatiya re. Dibêje nameyê Pawlo ji miletî Galatiya re. Dibê nameyê Pawlo ji Tîmoteos re. Nameyê Tewos ji Tîtos re. Ji miletî Îbranîn re. Û nameya Pawlos ya dibê nameya Yaqûb. Baş e. Hevno name negot hevo name ji Azad re ye. Nego name ji Xelû re ye. Nego name ji Hisên re ye. Nego name ji filanî re ye. Go name ji miletî Efesos re ye. Go name ji miletî Galatya re ye. Name yanê rîsale, yanê vê nivîsandinê ez dinivîsînim ji wî miletî re ye, ne ku ji miletî Meydankê re ye, ne ku ji miletî Efrîn re ye, ne ku ji miletî Duhokê re ye, ne ku ji miletî Kurdistanê re ye, ku ji miletî Efesos re, ji miletî Galatî re, her yek ji yekî re şandiye. Îcar yanê pirtûk ji kesin re kesin xuyakî re hatî nivîsandin pirtûkê pêroz. Lê îro em jî kanin çi jê fêr bibin em behwermend, em kanin pirtûkê hêro vekin û bixwînin û jê fêr bibin. Em kanin jê fêr bibin sekin demê tu dixwînê sekin rîselê Xwedê tu çi kanê jê fêr bibî. Wek em bibin tu derê dibistanekê tu tu hînî zimanî almanî dibê, Tu ji ensê hînî zimên dibê ya tu ji hevalê xwe tu hînî zimên dibê. Tu ji wî tu tu kê herî hînî karêkî bibê tu meselen mamostî wî karî ber te hîn dike. Te her bê vî ana bike, vî ana bike, vî ana bike, vî ana bike tu hînî wî karî dibê. Ortoqê tu wî koro zonê çûno pişê darê. Îcar pirtûkê pêrûz jî tu îtê dixwînê, giyanî pêrûz, rihî Xwedê ber te dielimînê, hevo honoyê, hevo honoyê, hevo honoyê, hevo honoyê. Îcar em jî konin jê fêr bibin. Bes ê yekê û ê dawiyê pirtûk ji me ro nehatî nivîsandin. Pirtûk wekî me gotiye ji wana re hatî nivîsandin lê em karin jê fêr bibin, jê hîn bibin. Û em bahwer jî dikin ku gotinê Xwedê ye. Em bahwer jî dikin gotinê Xwedê. Xêr em bahwer dikin gotinê Xwedê ye. Ji ber ku demê em gotinê dixwînin, em ser dikin gotin rast e. Îcar demê gotin rast e, îcar em bahwer dikin ku gotinê Xwedê ye. Ji ber ku Xwedê tenê gotinê rast xeber dide. Ji ber wê yekê medem ku gotin rast e, rast rast e, em nikarin bên ne rast e. Medem rast e, ji ber wê yekê em dibên em behwer dikin ku gotinê Xwedê. Îcar wekî me gotî.